Radyoya Dengê Gel, dengê berxwedanê ye. Ji navenda nûçeya na Radyoya Dengê Gel dem baş îro hevdehê Tîrmehê 2025. Pêncşem. Îrade û fedakariyeke mezin berxwedan kirin û darbeyên giran li dijminê dagirker xistin û şehîd bûn. HPG ji malbatên şehîdan û gelê Kurd re sersaxî xwest û nasnameya şehîdan wiha eşkere kir. Bêrîvan Ata, bi nasnav Arjîn Garzan, li Betlîsê ji dayik bûye. Dayik Senayet, bav Ebdurrahîm. Di çileya 2018 an de li Herêmên Parastina Medya şehîd bû. Gulcan Gözeten, bi nasnav Lorîn Gelawêj, li Agirî ji dayik bûye. Dayik Zehra, bav Sefer. Di çileya 2018 an de li Herêmên Parastina Medya şehîd bû. Ferîde Çesen, bi nasnav Zenda Avesta, li Agirî ji dayik bûye. Dayik Naîme, bav Mehmet. Di çileya 2018 an de li Herêmên Parastina Medya şehîd bû. Îlyas Bînbîrdax, bi nasnav Berbang Çiyager, li Wanê ji dayik bûye. Dayik Nazalîn, bav Teymûr. Di çileya 2018 an de li Herêmên Parastina Medya şehîd bû. Evîn Yüce, bi nasnav Nalîn Evîn, li Colemêrgê ji dayik bûye. Dayik Naîme, bav Necdet. Di çileya 2018 an de li Herêmên Parastina Medya şehîd bû. Hevrê Gerîla Arjîn li navçeya Nûrşîn ya Betlîsê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû. Hevrê Arjîn piştî ku di adara 2012 an de komeke gerîla bi namerdane li Kada Garzanê hatin şehîdkirin, tevlî nava refên gerîla bû. Piştî şeş salan ya tekoşînê bi lehengî di êrişa dijmin ya namerdane de tevlî karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê Gerîla Lorîn li navçeya Bazî da Agiriyê di nava malbateke welatparêz de hatiye dinê û bi nirxên civaka xwe hat mezinkirin. Hevrê Gerîla Lorîn di sala 2013 an de berê xwe da çiyayên Kurdistanê û tevlî nava refên gerîla bû. Piştî tekoşîna bi mîsyona pêşengîtiya YJA Starê ya lehengî di êrişa dijmin ya namerdane de tevlî karwanê nemirên Kurdistanê bû. Hevrê Gerîla Zenda jî li navçeya Bazîta Agiriyê ji dayik bû. Di sala 2013 an de ji Serhedê tevlî nava refên gerîla bû. Hevrê Zenda weke gerîlayeke leheng ya YJA Starê li her kada berxwedanê tekoşîn kir û di êrişeke namerdane ya dijmin de tevlî nava karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê Gerîla Berbang li navçeya Qelqelî ya Wanê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû û bi nirxên civaka xwe hate mezinkirin. Hevrê Gerîla Berbang di dema êrişa çeteyên DAIŞ'ê de sala 2014 an tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her qada berxwedanê di eniya herî pêş de tekoşîn kir û di êrişeke namerdane ya dagirkerên dirinde de tevlî nava karwanên nemirên Kurdistanê bû. Hevrê Gerîla Nalîn jî li navçeya Şemzînan a Colemêrgê di nava malbateke welatparêz de ji dayik bû. Piştî êrişa çeteyên DAIŞ'ê di sala 2014 an de tevlî nava refên gerîla bû. Piştî perwerdeya destpêkê li her kada berxwedanê tekoşîn kir û di encama êrişa dijmin de tevlî nava refên karwanên nemirên Kurdistanê bû. Li girtîgeha Xarpêtê îşkence tê kirin. Girtiyê bi navê Omer Cuma Salîh li girtîgeha Xarpêtê bi parêzerê xwe re hevdîtin kir û tiştên li girtîgehê diqewimin ragihand. Salih wiha dibêje, Zext li ser me pir in û îşkence li me tê kirin. Li hemberî vê min nerazîbûn nîşan da. Li ser vê ez birim odayek yek kesî û bi saetan li wir rawestandim. Bi daran li piyê min xistin û milê min badan. Lêgerîna xawîşan zêde bûne, derengiya şevê diavêjin ser xawîşan hemû amûrên me tevlîhev dikin. Min daxwaz kir ku li gel rêvebiriyê rêveberiya girtîgehê hevdîtinekê bikim lê daxwaza min red kirin. Mehmet Mîraç Dînç li heman girtîgehê dimîne jî di hevdîtina bi riya telefonê de ji malbata xwe re ev tişt gotin. Li girtîgehê îşkence tê kirin, divê dawî li vê zextê were. Hate ragihandin ku parêzer wê li hemberî îşkenceya li girtîgeha Xarpêtê gilî bikin. Li Swêdiyê zêdeyî 350 kes mirin. Ewlehî ji Durziyan re hate hiştin, Şara û Îsraîl sûcdar sûcdar kir. Şara Îsraîl sûcdar kir. Saziya Çavdêriyê ya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohrê têkildarî şerê li Swêdiyê bîlançoyek derxist. Li gorî Sohrê di bûyerên qewimîn de bi giştî 79 şervanên Durzî, 55 sivîl, 189 endamên artêşê û yan jî ewlekariyê û 18 êrişkarên bedewî hatin kuştin. Di êrişa Îsraîlê de jî 15 leşker û endamên hêzên ewlekariyê hatin kuştin. Piştî ku Îsraîlê derdora qesra serokatiyê li Şamê û biryargeha leşkerî bombardûman kir, agirbest hat îlankirin û hêzên Şamê ji Swêdiyê vekişiyan. Serokkomar Serokkomarê Şamê El Şara di televîzyonekê de axifî û Îsraîl sûcdar kir. El Şara bang li civaka Durzî kir û got, Durzî parçeyek rast ya mozaîka vî welatî ne. Komên herêmî, lîderên rûhanî yên Durzî û şexsên zana li Swêdiyê ji ewlekariyê berpirsyar in. Şehîd Arîn û Çiyager li Şengalê hatin bîranîn. Gerîlayên HPG Arîn Ararat û Cîger Qîranî yên ku di demên cuda de li Herêmên Parastinê yên Medyayê şehîd bûn bi merasîmekê hatin bîranîn. Di merasîmê de endamên saziyê Rêveberiya Xweser a Şengalê û gel amade bûn. Di merasîmê de Viyan Hebabî li ser navê Fermandariya YBŞ YJŞ'ê axifî û got, Di şexsê Şehîd Arîn Ararat û Cîger Qîranî de tevayiya şehîdên Xeta Azadiyê û şehîdên 74 fermanan bi bîr anî û sersaxî ji her du malbat û civaka Şengalê re xwest. Hebabî li ser tekoşîna her du cangoriyan got, Her du hevalan li ber zilmê tu carî serî netewandin û xwe ji bo civaka xwe feda kirin. Fermandar Viyan Hebabî axaftina xwe wiha bi dawî kir, Ger sekn û mayîna me li ser axa me hebe ew jî bi saya van şehîdan e. Li ser navê Saziya Malbatên Şehîdan Dayika Berfê Elyas axifî û got, Berê xwe dan çiyayên azad. Sedem ev bû ku dixwestin tol û heyfa 74 fermanan hilînin. Ev her du heval bûn ku ji taliya fermanê filitîbûn. Wan navê xwe li dîrokê nivisand. Li ser navê malbata şehîd Arîn, bavê wê Qehtan Elî jî axifî û xêrhatina her kesê amadebûyî kir û got, Di nava van salên derbasbûyî de me gelek berdêlên giranbiha yên mîna Mam Zekî, Zerdeşt, Dijwar û Egîdan da. Arîn di sala 2015 an de beşdarî nava refên leşkerî bibû. Bi dehan yên mîna Arîn berê xwe dan xeta herî pêş û li hemberî êrişên li ser civaka xwe şer kirin û li ber xwe dan û şehîd ketin. Elî herî dawî axaftina xwe de got, Rast e, şehadet bi êş e, lê êşeke xweş e. YBŞ û YJŞ li ser fikra Rêber Apo roj bi roj xwe bihêztir dike. Fermandariya Biryargeha Navendî ya Hêzên Parastina Gel HPG'ê jî bi nameyekê sersaxî ji malbata Arîn Ararat û civaka Êzdî re xwest. Merasîm bi pêşandana sînevîzyonekê û dirûşmeyên Şehîd Namirin bi dawî bû. Îranê êrişên Îsraîlê yên li ser Sûriyê şermezar kir. Berdevkê Wezareta Karê Derve yê Îranê Îsmaîl Bekayîm daxuyaniyek da raya giştî. Di daxuyaniyê de êrişên Îsraîlê yên li ser Sûriyê şermezar kirin û got, Ev êriş gefeke mezin li ser aştî û ewlehiya navneteweyî ye. Îsraîl polîtîkaya dagirkeriyê didomîne. Rejîma Siyonîst bi çek û piştgiriya siyasî ya Emerîka û hinek welatên rojavayî aştî û îstiqrara herêmê tehdîd dike. Îran bang li Rêxistina Hevkariya Îslamî û Neteweyên Yekbûyî kir ku li dijî vê gefa Îsraîlê demildest tedbîran bigirin. Li navendeka bazarê ya li Iraqê şewat, bi dehan kes mirin. Li bajarê Kut ê li rojhilatê Iraqê agir bi navendeke bazarê ket, nêzî 50 kes mirin. Li gorî daxuyaniya waliyê eyaleta Wasîtê agir bi navendeke bazarê ket. Walî Muhammed El Miyahî ji ajansa nûçeyan a fermî Înayê re axifî û got, Şeva çarşemê agir bi navendeke bazarê ket. Hêjmara mirî û birîndarên birîndarên vê şewatê trajîk şewata trajîk gihîştiye 50 kesî. Hate ragihandin ku di nava qurbaniyan de zarok jî hene. Li havayiya sêqatî ya ku agir pê ket restoranek jî hebû. Guhdarên hêja hatin dawiya nûçeyên xwe dem baş.